Niha vê demê şer de yanî demê bihûrî de yanî ewek pir zêde şerxek yan perçebûnek ket tîkiliyê gelan, civakan. Kurd yanî gava ku bi nasnama xwe li ser axa xwe jiyan bike natê mana ku gereke dijber bê bi pêkhateyên din re. Rastiyek heye ê vê herêmê Kurd û Ereb nav hev de jiyan dikin. Yanî gundek Ereb e, gundek Kurd e, gundek Suryan e, gundek ê din. Yanî zêde demografya wê ketiye nava hev du de. Hinek bi zanebûn hat kirin, yanî wek guhertina demografî ji aliyê sîstem de, ji aliyê dewletê de di dema Esed de hatiye û guhert ev guhertina her çî bûye. Lê di encam de ketine nav hev. Yanî vê şêwazî xîtabek ku derket di vê dawiyê de, xîtabeke dijberî ku gereke Kurd û Ereb bi sala bi hevdu re di nava şerekî de bin ku xilas nebe yanî. Hewldan ev bû. Lê ku em rastî wisa lê mêze bikin, proje ku li vê derê hat avakirin, projeyek rê li pêşiyê vî şerî girt. Ev şerê vê dawiyê bi zorakî hat derxistin. Yanî hat ferzkirin. Li ser ereba jî û li ser kurda jî hat ferzkirin. Ji bo wê em wisa ew nekin ku sankî îşte ereb hemî xayîn in. Bi vê şêwazî şîrovekirin û gava ku tu em vê dibêjin tê mana ku gerek bi sala li ser vê cografyayê em bikevin nava şerekî demdirêj bi hevdu re.